Jin înan ew peywendiye ewa Îslam pê razî bûy bo parastina dehmen paqijiya jin û zelaman. Her wesa bo berdewambûna cîl piştî cîlî. Ev e jî bo avedankirina erdî û başiyê tê de. Ku ev peywendiye ewa peyt û mukum ku aramiyê û hêminiyê bi dil û derûna diînît. Xwedayê mezin bêjît. ومن آیاته أن خلق لکم من أنفسکم أزواجا لتسکنوا إلیها وجعل بینکم مودة ورحمة. Ji ber hindê jinka bisilman wextê biryara xêzandariyê didet. Ev e bêguman hilbijartina qonaxeka nîye di jiyana wê de ku ya cuda ye ji ewa borî ku bi qonaxeka giring û bi qedr û bilind dihête hejmartin. Ji ber hindê ya pêtiviye bi berfirehî fêrî vî babetî û hokarên serkeftinê bibît di vê qonaxê de, çunkî ev e beşekê mezinê bexteweriya mala wê ye û ya keftiye di destê wê de. Eger bêt û bi baştirîn şêwaz xwe bo amade biket û baştirîn hokar jî bo vê qonaxê ew e ku hilbijartina wê li ser binaxekê rast û dirust bît ku ya ji hemiya giringtir dîndarî û rewişt bilindî ye. Û her wesa pêtiviyê li ser ku nivêja îstîxarê biket û pirsyarê bi dewr û berên xwe biket daya serkeftî bît û bigehîte armanca wê viyayî. Mifabînîn ji êk û du di wextê dîtinê de û axiftin digel wî kesî ku xêzandariyê digel diket, da pitir piştrast bibît ji rewişt û helsûkeftên daxwazkerî. Xwe amadekirin ji layê derûnî û cesteyî ve bo helgirtina karûbarên vê malanî ku jiyanê tê de birêve bibet. Xwe şarezakirin ji hokarên serkeftinê di vê malanî de. Vêca ev e jî bi xwandinê bît yan bi mifawergirtinê bît ji ezmûnêt kesêt pêş xwe û guhgirtin bo şîretên wan. Yan peywendîkirin bi wan xûlên hatiye amadekirin bo şarezabûnê di vî biwarî de. Û herwesa pêwîst e mafên xwe bizanît û ew li ser wê bizanît beramberî hevjînê xwe. Û pêtiviye bizanît ku baş serederîkirin digel hevjînî de bi tenê bo hindê nîne ku ya serkeftî bî di jiyana hevjîniyê de, belku ev e îbadet e û e gerek e bo pitir mirov nêzîkî Xwedayê mezin bibît. Ji ber hindê pêtiviye afiret bizanît mala niya wê ku mala hevjînê wê ye, ew welatê xemlandiyê wê ye û cihê bexteweriya wê ye û perwerdekirina zarokên wî ye. Û bi ciwanî serederîkirin û rêk û pêkî di karên wî de, bexteweriyê bi çendeha cara zêde diket û bi tir digehîte ecr û xêr û rezamendiya Xwedayê mezin.